Belê bîneran helbeta eva li Lubnanê qewmî pêşhateke nû ye kewata şerê elektronî, şerê biyolojî. Yanî li vê cîhanê geşke astekê ke çiqas te sermayeke miroviyê bihêz hebît, çiqas teknolojiya ji li ber destê te bî li ev teknolojiye tê te arastekirin. Û ji bo berjewendiya aliyan bi taybetî aliyên ew ê ku hewalgiriyeka pês heye dikare tewazina hêzê bi hevsengê hêzê bi temamî biguhere. Di serûbendê şerê Xeze û di serûbendê tes'îdbûna rewşa di navbera Îsraîl û Hizbullah te dî çi bi serê çekdarên Hizbullah îna helbete. Saman Umer ew mamosteyê zanîngehê pisporê asayîşa neteweyî ji Duhokê digel me daye. Kak Saman dema te baş be. Ev pêşhata ku li Lubnan rû daye, teqîna van amîran, gelo em çend bêjîn ke şerê teknolojiyê, şerê bêguman yê biyolojî, yê teknîkî, yê bi vî awayî yê gehişke hedekê, êdî te çi hêza mirovî jî hebe, nikarî bergiriya wê bigî. Ev çend pêşhateke bi rastî. Êvar baş. Spas. Êvar baş. Helbete bizanin bi taybet mijara ku İsraîl bûye gefek bo ser asayîşa bijin Lebnan û bi taybet Hizbullah li demekî 2006 ku Hizbullah şiyay ta bijin ta eradeyekî ku bişê serkeftinê di pirsên bijin pejayî ser erd wî wextî de li ser İsraîlê tomar bikitin û helbet damezrandinê salên heştiyan de ku İsraîl nebide gefek bo ser asayîşa Libnanê û zêdetir ser ya Sûriyeyê dîsan bo ser asayîşa Filistînê bi rengekî bijin berfire. Metodên şer hatin guhartin qonaxên cuda cuda diyara Hizbullah yan Hamas yan evên ku proxy war taybet ku têne piştevanîkirin jinayê Îranê ve û ecenda û asayîşa wa û dabîn dikitin. Li vê domahîkê ev serkeftina leşkerî yan bijin ya intelligence ya security eva ku Hamasê bi dest xistî li Xezze diyar e araste bo hindê ye ku berû sinorên bilindahiyên Colan biçitin û sinorê Libnanê. Bi bara me teknolojiyayê globalizationê wiha kiriye ku welatekî wekû İsraîl û dîsan welatên dî evên jêrxana we ya ya teknolojiyayê gelek zengîn û bi taybet budgeteka gelek mezin bo ya serbazî intelligence security dabîn bikin ku bişên evê serkeftinê tomar bikin. Belê, helbete te behsê şerê 2006 kiriye navbeyna İsraîl û Hizbullah wî demî jêrxana Lubnanê bi temamî hatibû wêrankirin, tewazina hêzê jî di berjewendiya bêguman İsraîlê hatibû guhartin. Lê em niha behsê guhartinên astê şer kirin, taybetî ev şerê elektronî û ev pêşketin di vî astî de. Kewata tewazina hêzê gel û wê berevkî vebet, ev e ta çend pêşhateke li deverê ku di çarçovê vê pêşhatê de em dikarîn bêjîn hevsengiya hêzê, arasteya hêzê, şêwazê dijayetîkirina hevdû dihête guhartin. Belê, bi bara min hemî araste û amaje bo hindê ne ku İsraîl taybet di qonaxa bijin intelligent hewalgîrî ya bijin ser erd serketinên baş tomar kiriye li ser bijin bi şêweyekî giştî eger em gel Îranê behs bikin yan bijin durustkiriyên Îranê proxy war hêzên ku li cihê Îranê şer dikin li Libnanê, li Filistîn, li Sûriyeyê û araste di rasta İsraîlê de derbas dibin. Helbet İsraîl li demekê behs bijin hewalgîriyeke wekû Mossad yan bijin budgeta wê ya 2024an pitirî sih bilyonan yanî bi giştî ya ya jêrxana serbazî yan Mossad bi xwe du bilyon salane ev hemû helbete hizret hindê dekiriye ku bijin şerê cyber security yanî mifayê lê werbigirine ve bijin serkirde û seranên Hizbullah yan bijin her kesek bikit armanc ku wekî wana bivêt evê hêrişa xwe bijin leşkerî bibite ser. Hezar û bijin yanî 50,000 şerkerên Hizbullah dîsan bijin İsrail dikarit her gava bivê taybet di niha de sotmend bi ji vê teknolojiya globalizationê taybet jêrxana hewa amaje pê kirî ku bişê bigehitê bê ku mezaxtinên yanî mirovî mebesta min wekû physical yan bijin yên alavên diyên şer bi kar bînitin ev e dakokiyê li serxistin û pêşxistina jêrxana teknolojiyaya İsraîlê diket. Bi bawera me İsraîl bi tenê jî nîne hevalbendên wê ne ev ên ku li Middle Eastê ku İsraîl durist kirî û berevanî û dakokî ji İsraîlê kirî û asayîşa İsraîlê bo wana mijareke serekî ye di siyaseta we derve de li demekî ku danûstana çê dikin û her ji vê yekê jî em xwendinên pêşhatên Hizbullah behs bikin ev e. Blinken dubare ber û Middle Eastê dihêtin, danûstana bikitin. Sererayê wê yekê li aliyê diya Regional Security Tirkiye jî tengav bûye li ser ev pêşhatên vê dawiyê taybet tomet û accusa İsraîlê dike. Lê bi hemû dîtina me hemû xwendin ew in ku İsraîl serketin îne di şerê Xezze de niha Kak Saman, tu dizanî jî kê di niha de taybetî li Rojhilata Navîn ne Rojhilata Navîn here nava rasta Asya bigire heta Rojhilata Ewropa jî bike zêdetir fakterê hêzê ji bo yeklayîkirina hevrikiyan dixwe zêdetir fakterê hêzê tê tevkarînan. Lê ewa ku li Lubnan rûday İsraîlê heta niha bi fermî negotiye min rûdaye min ev yekê kiriye lê Hizbullah dibêje İsraîlê kiriye kewata em bêjin gelo êdî fakterê hêzê jî li deverê guhartin dê bi ser dahête kirin. Êdî ev dijayetî kirina hevdu fire cemseriya Rojhilata Navîn heta ser astê berjewendiya welatên zilhêzên cîhanê jî êdî ev qoçana tund ê beref arastekê dibête guhartin. Belê helbet niha Rojhilata Navîn bûye mijareke şer taybet ev welatên ku bijin yani failed state yani dewletên lawaz taybet Libnana, İsraîl, Iraq bi bawera min bûne wekî ha amaje bikire bîne navendên şerên eva welatên zilhêz. Li demekê behs asayişa İsraîl tê kirin hemû ev welatên zilhêz wekû piştevanî dihêne ser xet û piştevaniya xwe diyar dikin. Tenanet bo nimûne evroke li gor yasayên navdewletî eva ku li Xezze hatî kirin bijin yasayên tawanên şer in di rasta sivîlan de dihê kirin. Lê civata ewlehiyê neteweyên êkbûyî çi bijin helwîstên tund nebûne bo hindê ragirtina ew ê bihê kirin. Taybet dîsan İsraîlê yanî accusa va her duka dihête kirin. Lê bi hemû arasteya ez amaje wê yekê de ne ku blokê Amerika û Britanya û Fransa û hevalbendên wê li Middle Eastê bijin serkeftinê wan dihête dîtin tenanet ev wekû regional security behs kin ev e. Ev blokê dî ev hête çêkirin hêza berza China aliyê ekonomîk yan security li gel dîsan Rusya yan regional security tenanet İran yan gel Türkiye bi bawera min li gava ku berawirdek yanî siyasî diplomasî leşkerî intelligent berevanî hête kirin nahête kirin digel bijin evî blokê Amerika Belê Kak Saman bi hikman cenabê te pisporiya asayişa netewî jî heye. Asayişa netewî û ya nîştîmanî du çemkên cuda ne lê gelek arastan de nêzîkî hevin. Kewata em jî beşekîn vê cîhanê beşekîn li Rojhilata Navîn bigire deverekîn û ku cihê serince ye. Kewata bo niha û şûnda bo berevanîkirinê ji asayişa netewî û asayişa nîştîmanî û ji xwe bergirtina van hemû pêşhatên teknolojî. Pêwîst e li vê rê çi bête kirin gelo? Pêwîst e çawa ev tecrübe bête li ber çav girtin? Belê li Herêma Kurdistanê gereke Parlamentoya Herêma Kurdistanê yasayên gelek zengîn rêk bixe ku ev yasaya bikaribin bêjin gef û metirsiyên asayişên navxwe destnîşan bike û dîsan gef û metirsiyên asayişên derve. Evroke li Middle Eastê cyber threat yani hêrişên sîbiryanî yan cyber crime gelekê hêne encamdan. Herêma Kurdistanê dişêtin sodmendiyê ji bêjin hevalbendên xwe bike, sîstemên air defense daxwaz bike. Li demekê dikeve danûstana bi rengek ku bişê di berevaniya xwe asayîşê bike nebe hêrişe bo ser çi welatekî hevsinor yan bijin asayîşa komelatî li li Iraqê têk bide. Bi bawera min gor xwendin û dîpçûna me li Herêma Kurdistanê lawazî heye divê divê buwarî de yasayên ku em haydar in bo nimûne yasaya tîroyê heye li Herêma Kurdistanê zêdetir yasayên dîke me nîn ku bikaribin li demekî ku Ev core hêrişên elektronî an tawanên elektronî bihên encan encamdan em em li ser astê mirov kesan tawanê behs dikin. Lê ser astê herêmatî û dewletan bi bara min eve jî şiyanên mezin pê dibin. Eve di çarçovê asayişa niştimanî de dihête dîtin eva ku di Iraqê de bi bara min ji Iraq jî niha Çi ew jêrxaneya mezin nîne ku bişêtin asayişa xwe ya biparêzitin ku Herêma Kurdistanê nav de be bi mixabinî ve. Belê Saman Omer, mamosteya zanîngehê pisporê asayîşa neteweyî li Duhokê. Gelê spas.